Hunermendekê Îtalî bi rêka kêlana zeviyekê portreyê Hillary Clinton dikêşe. Kêlana zeviyê bi riya traktorê hatiye encamdan. Dario Gambarin wênekêşekê Îtaliyê hunermend li ser zeviyan ji bajarê Verona li bakura Îtalya ye. Piştî dizane Hillary Clinton kandîda demokratan ji bo serokatiya Amerîka, di seremoniya roja 11 Îlûnê de nerihet dibe û nexweş dikeve, Dario bi vê hunerê xwe derbirînê ji piştevaniya Hillary Clinton dike û wêneyê Hillary li ser zeviyekê nexşe dike. Dinivîse You must, you can. Vî karê Gambarîn 8 saetan kêşa. Hemî wêne bi kêlanê bû bi tenê çavên Hillary bi naylûnekê 6 metrî wêne kiribûn. Bi vê peyamê Gambarîn dixwaze bêje Hillary Clinton tu bi hêzî û tu dikarî berdewam bî ji ber ku te şiyan hene û tu yekem jinî bibî seroka Amerîka.